Akademiya Şehîd Birîfen dewreya Şehîd Nûjen di emr û nîvî niha de mezin û fermandara min. Sax bin. Merhaba ji we re. Sax be. Çawa ne? Sax be. Wî jî sax be. Çek. Serme. Sax bin. Sabah şeyden. Slav bin. Çek serme. Çek dayna. Îro heval dest perwerda xwe bikin bi rihê Zîlana, bi rihê Semaya, bi rihê Gulana, bi rihê Arîna û Avêsta, Birîvana û Silava kanibin xwedî kesayetekî, sekinekî fedayî di jiyana xwe de, di kesayeta xwe de kanibin pêk bînin. Li ser esasê perwerda siyasî him ideolojîk him leşkerî deqe bi deqe karî kanî kêlî an bi an kanibin bi rihê Zîlana jiyan bikin. Di jiyanekî bi mane, bi jiyanekî azad gerek li ser wî esasî xwe tevlibînekî xwe yê xurt xwe tevlî perwerdê bikin. Tirsa wan ji jina azad heye, jina perwerdekirî heye, jina zane ji bo wan tehlîkey xeterekî en mezin e. Ji bo wê dibêjê êrişên wan li hemberî jin tê çêkirin. Em jî di vê perwerdê de gerek Tohildana, întîqama a sê jinên li Kobanê şehîd ketinin bi wê rihî, bi rihê Zehraya, bi rihê Hebûna, bi rihê Leylaya, bi rihê Zîlana û Semay û Gulana re Em kanibin di vê perwerdê de daha zêdetir bi wî rihî kanibin jiyan bikin. Li ser vê esasê em dibêjin ji hemû hevala re carkî dî dir em dibêjin meha Hezîranê li li serok li gelê me, li tevayî şehîdên şoreşê, li dayikên şehîda, li jina em pêroz dikin, em dibêjin ji we re serkeftin bê. Bi can, bi xwîn, em fedayî serok, bê serok jiyan nabe. Jin jiyana azadî. Dironahiya. Dironahiya. Felsefeya Rêber Apo de. Felsefeya Rêber Apo de. Ez ê bibim milîtanê Rêber Apo. Ez ê bibim milîtanê Rêber Apo. Û şervanê YPJ û YPG. Şervanê YPJ û YPG. Li ser van bingehan. Li ser van bingehan. Ji Rêber Apo re. Ji Rêber Apo re. Şehîdên şoreşê re. Şehîdên şoreşê re. YPJ û YPG re. YPJ û YPG re. Ji gelê Kurdistanê re. Ji gelê Kurdistanê re. Û tevayê hevalan re. Û tevayê hevalan re. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Thank you.